Silav û rêz xwişket min, birayet min, ezîzet min, hêvîdarê min hemî baş bin, silamet bin. Birayet min, xwişket min dubare hatîne xizmeta hewe da, dubare hatîne hizûra hewe, hêvîdarên bişên hindek zanyariyetnî deyne hewe, hindek pêzanînetnî li ser rewşa Kurdistanê hilbijardinê û navmaliya Mesûd Barzanî. Birayet min, xwişket min ên hemî bînin û agahdarin ku hilbijardin dehî deh e ya Parlemana Iraqê de hête kirinê û ev hizbe hemiyet bîne opozîsyon û muarize ji partiyê bigire heta dîmayîkê hemiyê rexnê digirin, hemiyê tine razî ne, hemî li gel feqîrî û hejarî ne, hemî li gel pêşmergeyî ne. Vêca hemayê bi nav ketî nîne, dê bêjî ku ew ê hukmî li me diketî yê li Ustralya hatî. Man her ev hizbe ne hukmî dikin. Yê di nûket hukmetê de û yê ji derveyê hukmetê. Ew ê ji derveyê hukmetê jî berî nûke her di hukmeta de bûn. Vêca ev derewê ew nûke dikin hemî bû hilbijardinê û propaganda hilbijardinê ne û tiştekê dîne ne ji dîr û ne ji nêzîk. Birayet min xwişket min. Hêvîdarim hêvîdarim hîn dehî deh nekevne wê xeletiya we hîn berî nûke ketînê. Kes dengê xwe nenete partî û yekêtî. Ricaya şewa dikim devera Behdînan baş guhê xwe vekin. Deng dane hewa bo partî û yekêtî, deng dane hewa ye bo berdewambûna zulm û zordariyê. Deng dane hewa bo partî û yekêtî. Deng dana hewaya bo berdewamiya talan û gendelî û bêkehrebî û bêavî. Çavê xwe vekene ve guha xwe nedene axayekê ku çar qurîş wergirtîn, guha xwe nedene berpirsekî ku yê mustefîd. Hîviyê şewe dikeyn, hîviyê şewe dikeyn. Baştirîn çareser ew e. Biçe dengdanê û karta xwe bi sojî bikeye tê de. Yan nedeye partî wê getî. Eger bêjne te here teswîr ke resmekî bi me bigire, wê bike dengê xwe bide wan resmekî bo bigire, piştî resmî zerbekê li hemiyê bide û biket wêrê de. Yan çar pênc kendîda pêk ve îşaret ke da karta te saqit bibît. Tu şêwe jî bikeyî. Hêvîdar im, hêvîdar im hîn hemî. Wek sizadanek bo partî û êkêtî dengê xwe nedane bo herdu hizba. Deng dane hewa bo wan, deng dane bo zulmê, deng dane bo hindê ku gencên me hêşta bihêne girtin, bihêne terorkirin, deng dane bo hindê ku bazirganiya van gel dijminêt kurda berdewam bîtin. Ricayê ji hewa dikem, çavê hewa ma jî dikem, birayêt min. Goya xwe nedane derewêt wan. Eva hilbijardinên wa hinde pare dikîn day dayne hinde kesa wekî qerequzay xwe tela bêjin hîn gaya xwe nedenê. Gaya xwe nedene vê zulma sih salê bîne pêş çavêt xwe. Villêt mesûla bîne pêş çavêt xwe. Girêt wa bîne pêş çavêt xwe. Monîkayêt wa û eyalê wa bîne pêş çavêt xwe. Serseriyêt kur û kiçêt wa bîne pêş çavêt xwe. Dengêt hewa ew yêt bine ew yêt bine taxût yêt bine efrît yêt bine hît yêt bine hît bi dengêt hewa vica tu vê tu wan sizadey tu vê tu dengê xwe nede wan tu vê tu li dijî wan birawestî. Ricayê ji hewa dikim xwîşkêt min birayêt min devera Behdînan taybetî devera Barzan devera Barzan gencêt Barzan min baweriyeka mezin a hey min ê gotî 15 heta 20 hezar dengêt Kartê saqitkirî tê vê sindoqa de bibînîn. Ew geleka giring e. Ew geleka giring e. Li devera Barzanî ne zerbekî lê bidin. Heke ku te hewa teswîr ke bêjê baş dengî bi demekê filan kesî wê bike piştî hingî pênc şeş zerbê dî li hem ne cewab de daya saqit bît. Ez dizanim kursîke dabeş kirîne. Ez dizanim va kursîke di xwe temîn kirîn. Ez dizanim misewama hatiye kirine ji Besra heta Zaxo. Bes tibet ew karta te wê bibînin ew karta te zerbe lê dayî. Ewa te nedaye wan. Dengdan bo partî û êkêtî, dengdane bo berdewambûna needaletiyê, dengdane bo berdewambûna vê pîsatiya ewa em dibînin sih sal e. Berê xwe bidê tu yê birsî, tu yê hejar, te çi ne hindek şevek û rojek ve dibine milyoner û milyarder sih seba te. Nefta te çî dibû dijmina, parê wê çî dibû dijmina. Xêr û bêre dî welatiyet bû çend keseka çin bû çend aîleka çin. Vêca ew ê dengê xwe dide êkêtî û partî, taybetî partî li devera Behdînan ez vêre dibêjim ewî ne wijdan e, ewî ne keramet e, ewî ne xîret e. Yê dengê xwe bideta van her du hizba, bi taybetî Partî û Yekêtî. Dengê xwe nedena wan, ev e mujrim in, ev e taxût in, ev e diktator in, ev e kurdkuj in, ev e xaîn in, ev e miletfiroş û axfiroş in. Hêvîdar im dengê xwe nedena wan, hêvîdar im dengê xwe nedena wan. Hevalê teze, hevalê berêz, xişket min, birayet min, ezîzet min, dênûke heyne. Beşê Barzan û dengûbasê Barzan. Dengûbasê Barzan gelek in ha. Ev çenda dost û biraderê min Barzan gotiye me çend roja tu neyê diyarê min got dihên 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 dihên. Çend kameya tijiye çend kameya tijiye ser dengûbasê Barzan. Xwe hazir ken cemaet yella. Şêr ken şêr ken şêr ken şêr ken Her bijît hîn her bijît gencet xoragiret devera Barzan Wellahî wellahî hîviyek ma pewa heyî Baweriya min baweriya baweriya we bihêtin miletî çavê li wan gencet Barzan Ev gencet torebûn it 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 sîngê wa da Ew gencet ewêt xwedan îrade ew gencet ewêt nav agirî da û berxwedanê dikin. Gencê devera Barzan cihê serbilindiya min e. Ew ê li beramber Mesûd Barzanî kuretî û tirawestin. Mesûd Barzanî kuretî baş dizanin ku devera Barzan hêdî hêdî berkil bin pêdixwestin tekêşanê û yê di wê nerê di xwe yê heqîqî digerin. Di wê nerê di hewa devera Barzan mala Şêxî ne. Ne kuret Mela Mistefayî ne. Baş tê bigehin. Şêx Ehmedê Barzan navek bû. Şêx Ehmedê Barzan tarîxek bû. Şêx Ehmedê Barzan edalet diviya, kurdayetî diviya, rastî diviya, direw nediviyan. Şêx Ehmedê Barzan nediviya nûke ev welate hûlê bêt awa hîn bînin. Şêx Ehmedê Barzan neviyaye çi cara ku Leşfiroş û xaîn û xwefiroş bihên yariya li erdê Barzan bikin. Here bere xwe bidê, here bere xwe bidê Neviyê Mela Mistefa yê dibîne xudanê Melha û Dîskûya, yê dibîne dizîker û talançî, yê dibîne kurdkuj. Eybeka mezin e, eybeka mezin e bava, şermeka mezin e. Ez daxwazê ji kurê Şêx Ehmedî dikim, neviyê wî dikim, pismamê wî dikim, birazayê wî dikim, hemiya pêk ve dikim. Rabine ser xwe heddekî bo Mesûd Barzanî danin. Baş bere xwe bidene Mesûd Barzanî kurê xwe çi diket beramber hewe. Çawa yên hemî Yê sinûrdar dayîn rêket hewa di hemî wê digirtîn. Çunku ew ji hewa ditirsî. Dizanîn milet ê li gel hewa. Milet ne li gel kurêt Mela Mistefa belkû ê li gel kurêt kur û pismam û terîqa Şêx Ehmedê Barzanî û Şêx Xurşîd. Silaveka taybet bi Xurşîdiya. Silaveka taybet bi Xurşîdiya. Hevalê têja, hevalê berêz dihêne deng û basêt. Barzan, Teb'an Şewket Heskû me cara dît ser babetê wî axift û me got Şewket Heskû taze xilas yê sax e bes me jê xwe da mir çû yê reş bî. Axir zanyarê digeştîne me Şewket Heskû xwe pîs diket haş xwe nîne. Yanî tu çê bêjî Hesêba miryara ye. Ew jî her yê diqutin û her yê tezî dine ku bav bît, belê çi av bît? Çi nema ye serê wî de? Nizanî dê çi av bît. Vêca Ehmed Hesku sira te ye, ê te jî girin. Ehmed Hesku ev zan te ye xwe veşartî. Bes veşartin çareser nîne, çareser nîne. Derkevin wekî zalama vêjne Mesûdê kurê twî em vê qebîl nakeyn. Miletê baza bere xwe bidene. Evêt wekî Ehmed Heskûyî û Şewket Heskûyî û yê dî û yê dî û yê dî çend bû va kiriye. Dîmayîka we çi lê hat? Eva ne dosta û ne heval, bêwijdan û bêbext û xeddar in eve. Yê piçek ji xeta we derkevî dê wileke ne. Vêca terka terka vê binemalê bikin. Xwe ji vê binemalê dîr kin. Her li dewrûberê dewrûberê Rêbazê Razgûyê Şêx Ehmedê Barzan bigerin. A ew dê hewa çareser ket. Kesê dî hewa çareser naket. Taban Şewket rewşa wî geleka xirab e. Geleka xirab e. Geleka xirab e. Vêre dê me ser Herkiya, eşîreta Herkiya jî zora giring e ser bav im taybetî ew ê di qeza Xebat û Kelekê. Çend xwepêşandan hatine kirinê li wêrê ji ber wan xanê tecawiz ku Mesrûr Barzanî yê hemî rêgiriyar hewa digirît û li gel hewayî ne. Ez jî li gel tecawizê nînim. Ez jî li gel neqanûniyê nînim. Bes divêt ev ne tecawiziye û ev neqanûniye ji hemiya bigirîtin. Berî hemîşka Mesûd Barzanî digirît heta digihîte axirêk. Ne biçine feqîrekî xelkê kelekê ku qeza xebat xaniyê wî xirab kin û ew villa û qesr û qusîra li serê gira ava kin. Çênabîtin ew. Ew qesr û qusîrê te were ser ew gira bo mesmûh e, bo dibît. Bes feqîrekî, hejarekî, pêşmergeyek yan xêzana şehîdekî pêşmerge sed mitra erdî tecawiz aveke dê şefela bedê. Vêca qeza xebat û kelekê li wêrê çend xwepêşandan hat nekinê û hikûmet neşiya xwe xirab kir. Dest xweşiyê li wan dikin, dîfaê ji xwe bikin, dîfaê ji heqê xwe bikin. Eger tecawiz memnû e bila bo hemiyan memnû bît, ne bes bo hev tenê memnû bît. Bes ewan dijminahiya li gel herkiya heyî. Mesûd Barzanî ya ya di xîna wî de ku divêt herkî bêne şikandin. Heko dibêjin xulamêt me yê di herkî. Nabêjin eşîreta herkî, dibêjin xulamêt me yê di herkî, gencê di herkiya. Hewa bi xulamê xwe dibînin, hewa bi ebdê xwe dibînin. Vêca ez destxweşiyê li we dikim. Berê xwe dene berê xwe dene micemea bi herkî Quştepe û Herîr. Hemî tecawiz in. Hindek xaniyê dukanê di ava kirî, xaniyê di ava kirî, şiqê di ava kirî hemî jî tecawiz. Baş e boçî bo wan memnû nîne, boçî bo herkê memnû e? An jî cema daynosor serê we ye. Cema daynosor serê we ye mesmûh e ew çêbît bi xwe ew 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 xaniyê tecawiz û îmarê tecawiz ava kin. Bes her kê di qurbe ser çênabîtin. Ev ye ferq û cudayî bere xwe bidenê bere xwe bidenê. Ev ye ferq û cudayî. Vêca ev zanyarê digihiştîne min jî Mesrûr Barzanî piştî hilbijardina dê hemî quweta xwe bi kar înît ku xaniyê tecawizê Tirkiya bi per fîrît. Miletê herkî hişyar ba qebîl neke û raweste bi sîngeyî biraweste. Qebîl neke. Kesê hendî te qurbanî nedayne. Kesê hendî te jî xebat nekiriye. Herkî hemî ew in ew ê di nav zêrevanî û heresê di wan e. Hîn ji we bi dîr kevin dê mîn ne bêhêz ew. Hîn ji partî dîr kevin herkî çi hêz namînît. Mera Xwedê çi bi serê hewe tînin. Vêca xwe zîrek kin û xwe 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 ragirin, qebîl nekin. Ser mesela biborin xişket min, birayet min devera Barzan dê heme ser noqteyê dijî rast e. Nek çi dî min tew min ji bîr kirin ez bêjim. Ez zanim min hemiyê li hîviyê kane kane nav mala Elî Babayî çi te de heye, nav mala Elî Babayî. Biraderekî gotî navê yê bike Elî Babayî Mesûd Barzanî. Gotî Elî Baba ye, Xwedê wekîl e. Vêca nav mala Elî Babayî dê heme nav da. Gelek tişt me ye teyîn. Teb'en ewa dît hemî Kake Mîr Necar endamê serkirdayetiya partî berî çend rojeka behsê bo behsê Ewêd Saddam Husênî kir û ewêd Enfal kirîn û ewêd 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 gel Saddamî şût kir hemiyê li Hevlêrê û nûket peşîman in ku ku dijî Kurda şerê kirî û yê li gel we axivtî. Teban min berî heşt heyva saet û nîvê ez ser hindê axivtim ku mirovêd Saddam Husênî û Be'sî û Enfalcî û ewêd Tikrîtî û xelkê Ûca û Eşîreta Bêcat û heta dîmayekî ebed ebed sulta li Iraqê û desthilat li Iraqê hê 35 sal a. Hemî ew in yên nûke li Hevlêrê dijîn û zêrevanî pasewanêt wan e. Kurêt, kurêt şehîdêt Enfalê pasewanêt cemaetêt Seddam Husênê Tikrîtiyan e li Hevlêrê. Berî berî heft heşt heyva min saet û nîvê ser de axift û min got hingî jî min got Izzet Dûriyê li Izzet Dûriyê li yê li Hevlêrê û min cihê wî jî got û înwanê min jî min got. Piştî min live belave kir du heftiya got Izzet Dûrî li Hevlêrê mirî. Hesen Elewî nivîskarê ereba jî got pişt berî çend heyva berî du heyv û nîvê gotî Izzet Dûrî li Hevlêrê bû min çend cara li Hevlêrê dîtî. Ka Kevîn Necar jî endamê Serkirdayetiya Partiya Tekîd kir ser axaftina min. Yanî ew tiştê berî heft heşt heyva me gotî dîf me re tên tekîd kin ku rastî ye. Ev e delîlê hindê ye. Ev e delîlê hindê ye ku em ê rastiya dibêjîn û zanyarên me gelek deqîq in û di cihê xwe de ne. Be'sî û Saddamî nûke jê li Hevlêrê. Ne bes Be'sî û Saddamî belkû berpirsê DAIŞ a jê Hevlêrê. Berpirsê DAIŞ'a jê li Hewlêrê û kurê şehîdê pêşmerga ew destê DAIŞ hatîne kuştinê şehîd bûn. Yê heresê li berpirsê DAIŞ digirin da bi rehetî bivin û keyfa xwe li hev dêrê bikin. Eva ye Partî Demokratî Kurdistan dibêje here dengî bidê. Dibêje here dibêje here wijdana xwe xwe rehet ke û seh ke wan ka ka wa çi bi serê te înaye. Pêşket min birayet min dê heyne tafmana Elî Babaydan dê heyne tafmana Elî Babaydan Mesûd Barzanî. Teb'an evî kurê xwe Mela Mistefa yan Mistefa yan nav Barzan benê Miçe, Miçeyê kiriye axayê devera Barzan ku axatiyê li wêrê diket. Teb'an keseke çedezan, bêaqil, usûlê eşarî nizanît, tiştekî nizanît, hat û çû kurê Mesûdî yan neviyê Mela Mistefa ye. Eger kurê Mesûdî nema, Xwedê wekîlê îhtîmale nûke Sindoqek bi xwe dana ber ser cisrê rêzan û elek firûd mana û kilîs firûd man. Wilo çi ket? Bes pa kurê Mesûd yê kirî axaya devera Barzan û di nav wan eşîreta de û di nav wan gunda de digerî û têt û çît û zulmeka geleka mezin wî xelkî diket. Ew heft eşîretê devera Barzan hemî jê tirazî nînin. Hemî jê tirazî nînin û kesê nebe zulmeka mezin diket, teedayê diket, xeletiya diket, bêrêziya diket, her tiştekî xirabe lê deverê diket. Evan eşîra hevîya xwe li yek dayê li hîvîya hindê ku Mesûd Barzanî bihête dûrê û li gel bavin û bênê em êdî qebîl nakeyn kurê te Mistefa bibîte axayê vê deverê ji ber ku êk, dû, sê, çar, deh û em qebîl nakeyn û qebîl nakeyn em axayê xwe jî nabînîn. Eva fetreke Mesûd Barzanî nebe biçite dûrê û naçite dûrê ji ber ku Tirseka dilî da ew e ku ma ciha rihspiyet devera Barzan û eşîretê Barzan biketin ku bihên bêjnê me kurê te Mistefa wek axa nevêt û em qebîl nakên. Ev e zanyareka tekîd e sedê sed e, Mesûd tu bi çiye dûrê dihên we bêjde te, dihên we bêjde te. Vêca bi xwe sehke çarekê, bi xwe sehke çarekê çênabîtin hema hemî tu kurê te bin. Eva hîn dikin xeletiyeka geleka mezin e, eva hîn dikin needaleteka mezin e, eva hîn dikin bêrêziyeka mezin e beramber ew wî mirovê te piştî hingî xelkê Kurdistanê hem yek. Ev e jiya Mesûd Barzanî û newê biçîte dûrê. Dihêne Sîdad, Sîdad, Sîdad yê bangeşa hilbijartinê li devera Barzan diket. Ji cilkê wî di otîkirî, di keşxa, serê wî sabaxkirî rêyet wî di xwedê vê jî dikene zavalûke. Teban ew mirovî ne gûlikekê dirist e ew Sîdad. Sîdad Di nav mala Mesûdî de dibêjinê sifkê malê. Sîdat hû here, sîdat hû bêje, sîdat hû bikehe, sîdat hû bêje wê het sifkê malê ye. Hiştî xilama bi kar tîn Mesûd. Baweriya te bihêt hind şûrî bi xilamê xwe nakin Mesûd Barzanî, hind şûrî bi sîdatî dike. Wekî xilama ye li wêrê. Însanekê bê şexsiyet yê çine yê diz, yê diz nefis heramekê wekî wî nînin. Yanî diziya ji qebrê bavê xwe dikin. Ew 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 xizmê wî yê li ser qebrê qebrê Mela Mistefayî her du pêk ve şirîk in parê çayê û şekrê û wan tiştan dizin. Yanî ew sîdat sedeqe sedeqe û xêr kirine lepî de dê dizît dê dizît. Bê wijdanet wekî wî ne û qet têr nabît qet têr nabît. Bi cenokeyê xaneke mezin dûrê ava diket. Xaneke mezin dûrê ava diket û yê aciz bû fetirekê. Wela Mes'edî gazî kire keyfa wî hat gotê di her evca bangeşa hilbijartinê li Barzan dike. Vêca tu bibîne yê digerî tu yê çî jî ew yê dewlê bi xwe re newêrî ji tirsa de têkeliya xelkê bike. Tem'en neaxivît û nizanît bavê jî. Ka were Sîdat. Ez tehedda te dikem Sîdat. Tu bişêy Şeş deqa serek bavî, ne bavî pênc deqa. Were Sîdot pênc deqa beramber kamîreyê biaxive bo xelkê. Pênc deqa. Bes nexînî ha. Hema aw zaştî min pênc deqa were biaxive. Were çêroka bêje. Wa bo were xebera bêje. Bes şê pênc deqa serek biaxive. Teban nizanî biaxivît. Neşêt biaxivît. Çi dev nîne. Vêca Mesûdê virekî û dihere di nav miletî de bigere de dengê xwe bidere partî vê carê wez'ê me yê xirab e. Ez li vêre dibêjime gencê di Barzan ya xelkê Barzan hîn bi miqedesatê di xwe kene. Hîn bi qebrê Şêx Ehmedî kene. Hîn bi qebrê Şêx Xurşîdî kene. Vê carê destê xwe dane ser wijdana xwe vê zulm û zoriya mala Mesûd Barzanî bibînin. Û zerbekê li wê kartê derûn kene di wê wê sindoqê de. Dengê xwe nedene partî. Dengê xwe nedenê Xurşîd yê hêja, Mala Şêxî. Barzaniyê Berêz, eşîretê Barzan, ev heft eşîret e. Hîn jî dizanin û ez jî dizanim. 5% ji şewat mistefîd in û zengîn in, ew ê dî hemî feqîr û hejar in. Hînê li wê re kom kirîn, hînê dikîne çeperek bixwe. Min gelek carê gotî, wezîfê herê mezin da bîte va feqîra, xilamîniya, xudamîniya sayê qezer tinîne. Îhana hewa dikin, heweş dikin, ya hemî şûran gel hewa dikin. Ez hîvîdar im, ez hîvîdar im devera Barzan vê carê helwêstekê mezin nîşan bidet û bi 10-15 hezar kartêt refs bikeve sindoqa de. Taswîr kir ku dengê xwe hewayê daye wan û piştî wî zarbekê lê din bikene tê de. Heke got ewa taswîr ke bêje baş. Here ka wekî dibe dengê xwe bidê û bi taswîr ke resmekî bigire û piştî hingî 5-6 zarban hemî erda bike. Da ew karta saqil bît. Ez dizanim çi dengdanîn hemî derew in. Bes bi wan geleka xweş e ew 15-20 hezar dengên refs yet sotî li devera Barzan bibînin. Ewa gelek zulman hewa kirî baş bere xwe bide neka ew ew mûndî ku et xwe tên kurekî wa nevekî wa dihêt û çî 20 seyarê bidî ve û tu jê xwedî serê feqîrê çineyê birsî li devera Barzan Rînexanê spêdê heta mexreb dîv çêlekê ve biznekê ve da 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 jiyana xwe pê birêve bibeyî. Ja rica şewa dikim gencên devera Barzan. Mala Şêxî, mala Şêxî baş guha xwe bidene min. Baş guha xwe bidene min mala Şêxî. Wallah wallah bo van her bikevî di hewa hemiya îbade kin. Kanê mesîrê Luqmanê Ubeydullahî û Sabirî çû bû dê mesîrê hewa jê ew bît. Dê çarenivîsê hewa jê ew bîtin. Vêca xwe zîrek kin û rabine ser xwe. Nehêlin hit mecarî nedane Mesûdî kurê Mesûdî. Dewa hemiya telef in, dewa hemiya pîşk e, dewa hemiya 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 tê bin ha. Vêca haş xwe hebin. Haş xwe hebin. Hîn zanin ez çend melumat min te hîn zanin ez çend peywendî min te ez çi tiştî ji nav mala Mesûdî de dizanim. Wallahî ez hine tişta dizanim ji nav mala Mesûdî ez niha bêjim dê tepal serê xwe det. Dê tepal serê xwe det. Û dê bêjim jî, dê bêjim jî. Ev jî Sîdad Efendî, Sîdadê Gûlik yê nezanê çi ne. Ev e Sîdad, ew ê xulam, xulam sifkê malê ye, sif cerîfke, cerîfkê malê ye, cerîfke, cerîfke tişt tekê dîn e, tişt tekê dîn e. Were Sîdad, were pêş de xwe baxe, bê mîkrofon û bê xînin. Bavo bo me çêroka bêje, bavo bo me navê di gunda pijmêre, bavo bo me navê çiya bêje. Bes bijê pêş de xwe baxe, dê tu neşê bavî. Însanekê natiq nebît yê neax bît yê neşêrbax bît yê tebaxewî yê xalî bît yê golik bît yê diz bît tu virê kiriye çê hema şikl ew cilkê te yê otî kirî cilkê te yê otî kirî û serê te yê samixî rê te tiraşî ev e bangeşe ev e bangeşa te Xwedê bav e. Golik. Birayet min, xişket min. Nihêniyeka diya taybet nav mala Elî Babayî de. Nav mala Mesûd Barzanî de. Tab'an wextê meresim belava kirî di nav mala wan çûn lê digeriya ka ev resmen kîrê hatîne, çawa hatîne, kîrê girtîne. Siyaseta me ji ew bû me ew resmê dikevin înan, yê tinî me ne înan. Min îraye, min îrayê got bû dê ala werin ew mexzenek me ya hey min îra hê baş gura xwe dê min îra. Got bû ew mexzenek me ya hey hemî karton û tiştê me yê kevn ê tê de û albûmê me yê teswîra yê tê de yê tê de. Herin hemî bîne derve. Ece ew xulam û xudam û hereset xwelîse çûbû de tê mexzenê ve ew karton hemî înabûne derve û ew resm û ew tişt hemî li ser mêza rêz kiribûn û çi kiribû jî Munîreyê Munîreyê baş guha xwe bi devna tu bizanî. Teb'en dawetê wan û ahengê wan ê di mala Barzan ewan hindek misawirê tên taybet in tên resma digirin çunku cihê baweriya wan e û çênabîtin ew resm çi halê dî ve biçin. Hema helwêrê teslîmî wan dikin. Ew jî gazî kiribûn piştî hingî ka werin ev resme kêş hewa girtiye, kî şikiniyê te, kî şikiniyê te, kî şikiniyê dî, navzaniyê kîş misawirî ne. Bêca ew mexzen xalî kiribû ew karton ji hemî înabûne derve Munîrayê û êk êk seht kirê, seht kirê. Elî Baba jî hat bû, Elî Baba jî hat bû, pêlava Elî dest pê bû şelwalek û blûzek. Ew jî ez xwe dabine pişt xwe ewsa û seht kire resma. Ka kîşke ew ê min belave kirî. Ev e nihêniyeka taybet e ya taybet. Ya di nav mala Mesûd Barzanî de min got, da tu bizanî ev şerê me yê nefsî yê berdewam e. Bela Xwedê min çawa ev ez zanî, heger di nav hewe de, heger li gel te nebin minî re an te yê gotiye min an jî Urfa yê gotiye min. Xwedê kî bê ji te min? Ev tişte hewa ji mexzenê derêxistîn, karton û albûm hewa derêxistîn, hewa risme wî naye derve, hewa seh kîne ka ev risme kîşkin evêt me Kamîlî belave kirîn û me li gel kê girtîne, di çawa çîn we ser çawa peyda kirîn. Teben mihawela wê belaş çû û bêfayde çû. Bêfayde çû. Teben cara dî jî helqa dî jî her wesa hevalê têja kişkêt bin birayê bin ez e piçek avê vexwim biborin. Elqadî min behsê şirînê kir bawa xwe da min wêrê. Lê du cara biha bê, dubare dibiha bêjim babetekî. Eku ez dibêjim hemî berê xwe dine vîdeoyê dibin. Mesûd Barzanî, pismamê wî, xwarzayê wî, birazayê wî ji ber ku nihêniyê wan têne gotin û ev jî beşeke şerê me yê nefsî yê yê psîkolojî em gel wan dikin û şerekî serkeftî ye jî. Wextê em behsê wê xitabê kirî Şirîn ew emirê 75 sal û ya pîrejin û ya li ber min e û min behsê wê kirî di vîdeoyê de. Mesûd Barzanî gazî kir wê gotiye were Şîrîn were Xwedê me kî behsê te jê kirî. Tu mabû wê behsê te jî kir. Vêca bû kenî bi xweşî Mesûdî gotiye Şîrîn ez ê resmekê te bûyî vireke min li resmê te jî belave ket. Got bê Şirîn ez ê resmekê te jî deme fimekî bila wî jî belave ket. Bû kenî û sehbet. Qesda min di vê sehbetê de çi ye? Boçî min got, da bizanin dengûbazet freş, yet nû, yet taze, rojane ka ew çi dibên, kopî dibin lay lef min. Mesûd, te got bû Şirînê yarî verê taswîrekê te bû me bû ew ê Amêdî virekên. Teban navê min nabêjin me kî ew ê Amêdî. Dê bû yê Amêdî virekên bila ê te jî bela bike bi sehbet. Berê xwe dê çend nihêniyê deqîqê biçîkê şexsî çêdibî dev gelek û ev qîmet nebîtin. Bes Tu were şiroveke vê şûnê. Kesek nehêniyê te ye tu qujana nav mala te de bizanît û bêyî jî û kete vîdeo belave ket. Ne Mesûd Barzanî her kesekê bît dê tûşî nexweşiyet nefsî bît. Dê tûşî nexweşiyet nefsî bît dibê te ve çi ye? Bi şûn min tê te yanî xelet kîrê de ye. Min ê were wa kîrî bawerî bi kesê nemaye. Min ê were wa kîrî min bawerî bi kesê nemaye. Wan bawerî bi kesê nemaye. Vêca ev e jî ya ya Şirînê bi teb'en dihêne ser Weysî jî. Weysî Weysî. Xwedê min pîs bêhna taltan kirî Weysî. Teb'en Weysî 2017 hemiyê li Îsraîlê bû. Ala esasê çend dewlêt hewalgiriyê nizanim çi çi çi. Teb'en însanê hege eql dimax nebît hezar dewra virekê çi fêr nabît û çi fêr bît. Weysî salekê li Îsraîlê bû 2017 hate ve dest bûya dirêjtir. Hate ve golkê caran tiştek jî fêr nebûye. Tiştekî fêr nebûye. Weysî dezgehê parastinê dije terorê xirê li ber destê te. Dinyayeka parajê li ber destê te. Hemîşe li ber destê te. Parastin, dije teror, pare, peywendî û heta dîmayîkê. Yanî hîn hemî neşên çend serçavekê min eşkera kin. Hîn hemî neşên min ragirin. Xwedê tu çawa şê dijminekê mezin ê çekdar beraber xwe ragirî? Ev e delîlê hindê ye ku hîn faşil in, hîn nezîrek in, hîn nezan in, hîn kêr vê şûlê nayên. Hîn kêr vê şûlê nayên. Ji Weysî ew roja min lay belavekî dî berî vê tu çûye dewamê ka te çi gotiye û te çi negotiye hemî bû min hat. Te çi gotiye û te çi negotiye te hemî bû hemî bû min hat. Bes pa ez nabêjim ji ber ku bû jêderê min ê xirab e, bû jêderê min tu wê dayê xirab e. Yanî tefasîl ha ka te çi gotiye, tu çawa hatiye jûr ve, te çi got, te çi xwar, çi vexwar, çi got, çi negot hemî li dev min. Hemî li dev min ha. Têra xwe neke dê bi te şexsî bêjim. Hem yek lez bikare Siûdê re çi negotiye. Te tu bizanî tu çend dezgehekê lawaz te yê heyî. Dezgehê parastinê lawaztirîn dezgeh e. Hîn bes şên xelkê biqutin, hîn bes şên xelkê tezîb den, hîn bes şên xelkê teror kin. Weynema hewalgirî wek ilim, wek zanist hîn sifr in. Hîn sifr in. Hîn hemî hewalgiriya hewa, hemî hêza hewa hîn neşên. Kesekî bi wekî min jêderê dibî û peywendî wî eşkera kin. Ji ber ku hîn difaşil in, hîn nezan in. Hewalgirî ilm e, zanist e. Bes ya ilm û zanist bî def hewa nîne. Dê were ez tehedda Weysî dikim û hemî dezgehê parastinê û yên asayîşa Kurdistanê bişên îtîrafê kesekî wergirin bêy ku tezîb den. Bêy ku tezîb den. Wek ilm, wek zanistê lêkolînê werin xwe bi cer bînin. Kodê şên êkî girin û bi rêket ilmî şên Îtirafa jê wegirin. Ê neşê. Ya hewa çûka hema te filan tiştê kirî ne dê biqotin. Dê dene ve kabla û sonda wê cake kir bît û nekir bît mecbûr e dê îtirafê ket. Do bes bête qotanê. Îvan hem yad kirin. Ev dibêjine vê, ev dibêjine vê îsabe, mafya. Dêje ev dezgehê te danay û beşê filan tiştî û beşê filan tiştî û beşê filan tiştî Xwedê wekîle nîvekê parastinê hez ke nika biçine malê dixwin. Piştî Nezhet Halî nemay ew dezgeh ya bîye qeşmerxane. Weysîya hatî pêlav bi qondire li gel hemiya tavêtin. Nezhet Halî baştir bû, însaneke roşenbîr bû, însanek bû tehedek bû zanistê hewalgiriyê dizanî. Eve çi tişta nizanî, salekê çi bû Îsraîlê hat eve kert lê hat. Xirabtir lê hat. Vêca Kesê tu nevê ew ê li berê şûr dikin. Kesê tu nevê tu zanî çend tiştekê xirab e, çend tiştekê mezin e. Tu berpirsê dezgehekê hewalgiriyê bî, karmendê te hemî heşte nekin. Karmendê te hemî dijî te bin. Tê bigerin ha. Karmendê te hemî dijî te ne. Lê çend bo min tînin bi hûndekê dijî ben ha zanyariya. Ka çi li wêre diqamîn bû gelek ciha çît. Ji ber ku hîn însanet ne dirist in. Eslen hînê tatîne ser hukmî da diziya bikin da talaniyê bikin. Hewa ew dezgehê çekî da xelkê pê bitirsînin. Yanî meqûl e weysî tu bihêjûna tu bi xebera bêjî hemiya. Weysî tu kombînê bikey tu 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 Seg û ker û qehbe va li gel bavî, gel gel karmendê xwe. Ev e exlaqê te. Mesûd, bera xwe bide kurê te ça hikûmraniyê dikin. Ev ê parastinê jiyana xwe xira dinase, hinda sal li wêrê şûn dikin, jiyana xwe xiste xeteriyatê de. Weysî xebera dojtê, Segbab, Segbab Vafna Bêjdê Vafna Bêjdê Ev jî Seydayê Weysî. Nêca Weysî ew tiştê te ew ê tu li wê dibêjî xwezî eşoban bêjin, xwezî eşoban belave kin. Çiku hin tişt in, hin nihênî ne, biçîktirîn tiştê te ez zanim bike. Tu însanekî faşil î, faşil. Çi nizanî, çi nizanî. Ez Baba ez vê jî nabêjim, na bû bû serçavê me ya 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 xerab bît. Bes carekê Weysî av vexwar bû. Wextê bitildarayî gotî dê herim bêjne ew ê Amêdî ka min kîş av vexwariye û kîş marka avê vexwariye. Anîn hemî tişta yê dibêjnê, vê jî bêjnê. Dê wey seba ew jî bi te gote tu bizanî ku tiştê min rast û dirist in. Tiştê min rast û dirist in. Gelek kes wêrê bûn law ez dê bêjim. Heke serçavê min tenê li wêrê ba min nedigot. Bes çend kesek li wêrê bûn, neh dehek li wêrê bûn. Te av vexwar, te dana te got bêjî bêjne ka kîş navê avê vedixwit, marka ava wî çi ye. Eva jî Weysî, Weysî, Weysî. Hevalê têja. Teb'an. Çalakvanêt me yê Behdînan, rojnamevanêt me yê Behdînan yê rast û dirist ew ê nûket zîndanêt Mesûd Barzanî ve û Mesrûr Barzanî ve yê girava birsîbûnê de gelekê ji wan hişt de yê girava birsîbûnê de nanî naxwin ji ber ku rewşa wan zora xirab e. Hemiya girt bû, hindeka şikandî, ji konda tiştê toviyan cêbecê kirin, yê di hindeka cêbecê nekîne û hêşta di berdewam in. Bo nimûne Guhdar Zêbarî êkî ji wan e heta nûke yê berdewam e di girava birsîbûnê de. Yê dibêjinê îlla dê hey îmza key ku me sîlehê tambêra te de girtî. Ew jê dibêjit ne min çi sîleh hebîye û ne çi sîleh jî tambêra min de bûye û ez îmza nakim. Ji ber hindê rewşa wî zîndanê de zora xirab e, nahêlin têlefona biket, nahêlin tişte qaekî ku hevalê dû di nav de bin, guhdar jî yê berdewam e di girava birsîbûnê de heta nûke. Di vê re silav û rêzên me hemiya bo şoreşgêrê Behdîna bo ser kirdêt vî miletî. Ew şoreşgêrê di zîndana Barzanî ve dê rojekê dê vî miletî birêve bin û dê bine serkirdê vî miletî. Hevalê têja xişkê min, birayê min. Gelek xalê diyê me tê bes em dê hêdî mucareka dî. Bo nimûne Mesûd Barzanî ez dê bernamekê dî bêjim ka tu heş kîj fêqî dikeyî û fêqiyê te ji kîj gundî têt. Û tu heş kîj keskatî dikeyî. Keskatiyê te ji kîj gundî tên, ji kîrê tên. Û dê bêjme te ka tu heş kîj qelema dikeyî û marka wa qelema çi ye. Mesûd Barzanî, baş gaya xwe bidê. Tu bizanî ez hêşta te çertka min a tijî bûya. Ya tijî bûya ser te wê. Dê bêjme te ka pencera Mezelka te ya nivistinê berê wê li kîrê ye, li kîj îtîca ye? Pencera mezelka nivistina te berê wê li kîj îtîca ye? Dê vê jî bêjim. Dê bêjime te ku tu li kîrê werzişê dikeyî û tu çi wext dikeyî. Dê bêjime te kîj roja heftiyê tu tiştê xwe dinivîsî. Gelek çi derê bêjme te. Jiyana te ya şexsî hemî ya bo min hatî hêdî hêdî dê belav vekeyn. Ev şere dê berdewam bît, ev şerê nefsî dê berdewam bît. Ev şerê derûnî şerekê zûrê bi hêz e. Şerekê zûrê bi quwet e. Şerê derûnî şereke hemî kesa pêşê nabît. Quwettir e ji çekî, quwettir e ji pareyî, quwettir e ji kuştin û terorê. Ji ber ku ev e te yê beramberî xwe tu şitkênî, tu derûnê wî têk dideyî. Ev e zora giring e. Dê dubare bêjime xelkê Barzan hilbijartina ji bîr nekin ha. Vê carê tivêt hîn. Dersekê bidene van, dersekê bidene van nîne ku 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 çi car ji bîr nekin. 15,000, 20,000 kartê sotî bikene di sindoqa de li vera Barzan. Hîn azad in dengê xwe bidene yên dijî ya bes partî û êkêtî nedene hişyar bin. Êkêtiyê hîç bawerî hat êkêtiyê neyet. Bavilî çanta zanyariyê dezgehê zanyarî xirê bû Mesûdî Îlahî. Hemiya bû Îlahî. Vêca qet êdî devera Barzan kes baweriya xwe bi êkêtiyê neyînît. Baweriya xwe bi şêxê xwe bînin. Herin dewrûberê şêxê xwe kom bibin û û rabin û rabine ser xwe. Ya dirist ew e. Ya dirist ew e bihawe. Xişkê dibin, birayê dibin, ezîzê dibin dubare dibêjîn. Berxwedan, têkoşan, serkeftin, serkeftin, serkeftin. Bibînit xweş adam. Nefret e dadger binemawe, nefret! Erê bê zehmet Mesûd Barzanî debînê kurekê çûn hukm dekat.